YPJ hêzekî leşkerî di nava şoreşê de, di nava şer de, di pêvajoyekê pir dîrokî û pir girîng de hat avakirin. Yanî YPJ xwe rêxistin kir wekî beşekî Qesedê derkete ortê û saziya saziya leşkerî ya jin li vê mentiqê pêş ket. YPJ di rola xwe de, di sekna xwe de, di pêşengtiya xwe de bi pratîka xwe xwedî li soza xwe derket, soza parastina şoreşê, soza parastina tevahî jinan. Dibin helbete bandorekî pir jî di ser civakê tevayekî ne tenê ji bo ji bo me wek Kurd ger em bêjin yan jî ji bo Qesedê em bêjin. Jina Kurd tenê di îtarê jina Kurd de nema, tenê çarçefa jina Kurd de nema. Hişt ku em bêjin gelek netewê dîn tevlîbûnê xwe li ser vî esasî ji YPJ'ê re çêbikin. Em derneketin. Got metbex gerek e, em dibezîn metbexê. Nov milet, em dibezîn nov milet. Yanî perça me canê xwe dayê, rastî jî em wê perçê herî pîroz diyarî vî gelî dikin û taybet diyarî serokatî û şehîda jî dikin û YPJ'ê dikin. Hêzên ku dixwaze car din îradeya jinê tune bike, em ê bibin bersiv. Bir kadın Türkmen olarak, bir YPC olarak, bir savaşçı YPC olarak en fazla gücü Kürt kadından aldık. Ger ku biqas gav avêtin û tekoşînekî ku me bi ser xist û heta vê derê înandî herî zêdetir bi hêza gel yê ku herî zêdetir ji viya temsîla vê kirî herî pêşengtiya vê na kirin dayikên me bûn yê ku bi beşdarbûyîna keçê xwe yê ku li vê berxwedaniyê xwedî derketin yê ku bi hemû hêza xwe beşdarkirin dane çêkirin di destpêka Avakirina YPJ û heta roja me îro de em dikarin bibêjin yê ku herî zêtir hêz û moral û destek dane me û hişt ku ev berxwedanî dewam bike û li ser piya jî bimînin xwedî rolekî wiha bi rastî dayikên me bûn. Yan di berxwedaniya Şêx Meqsûd de di şexsê Heval Bêrîvan û Yadê Gulê de di nav wê berxwedaniyê de cihê xwe girtin. Her wiha Yadê Eqî de di pêvajoyên şerê herî dijwar êrîşa li ser Serêkaniyê Bê teredud li kêleka hêzên leşkerî cihê xwe girtin, pêşengtiya vî kirin. Diya Hogir di van pêvajoyên dawî de wek sembol vana em tînin ziman. Ema bi rastî gelek dayikên ku di van pêvajoyan tevahî de di hemû şeran de li gel hêzên me nî YPJ, li gel hêzên me nî leşkerî cihê xwe girtin. Ne li pişt wê, ne li kêleka wê bi rastî di nav Wê de cihê xwe girtin di pêvajoya berxwedaniya Kobanê de ê ku di nav de man heta kêliyên dawiyê tev li ku ewqas xeterî hebûn ema ti car gav paşde navêtin bi rastî ruhekî ku fedayî em dikarin bêjin ne tenê ji bo şervanên me em vêya dibêjin dayikên me jî bi vê berxwedaniya xwe bi vê sekna ku dane diyarkirin ev îrade Ya ku di YPJ'ê de derket ortê de hîn hişt ku hîn bêtir bihêztir bibe, hîn daha xurtir bavêje. Yani em erk û berpirsyartiyên xwe hîn daha xurtir di ferqa wê de bin û hîn daha bêtir em bikarin bi cih bînin ev sozê ku me li hemberî wan jî da. Ji ber wê jî elbete va jî pir bi nirx û pir hêja ye ku wekî mînakekî li bo tevahî cîhanê jî em vê dikarin bidine nîşandan. Ji ber ku Ger ku hebûna te tune be, wateyê jiyana te, malbata te, zarokê te tune ye. Dayikê me ji vê dane îspat kirin. Bi tevlîbûnan xwe, bi berxwedaniyê ku dane nîşandan, bi pêşengtiya ku dane nîşandan vêna dane îspat kirin. YPJ cara yekemîn di Rojava de nav û dengê wê bi parastinê deng da. Elbet eva weke îlhamekî ku hemû jin bikaribe xwe di bin siya parastinê de bibîne. Di Rojava de ew jina ku nikarî ji dervayî mala xwe, ji dervayî. Ciyê ku tê de jiyan dike an jî ciyê ku diçê û tê pir zêde li ser xwe, li ser kesayeta xwe, li ser mafê xwe, li ser parastina xwe serweriya wê nebû, zanista wê nebû. YPJ bi zanistê ve dest bi şerekî kir. Zanista xweparastinê. Yanê di dîrokê de belkî gelek şerên ku talan, wêrankirinê çêbûn. Dema em qala şerekî dikin, şerê talan û qetilkirinê tê bîra me. Ema YPJ ji bo ku xwe biparêzê dest bi şer kir. Pêşengtiya şer kir, milîtantiya şer kir. Di vê manê de tevahî jin Li beramberî vê pêşengtiyê, li beramber şervantiya YPJ'ê yê ku bi rastî jî bi salan, hêrsa salan, întîqama salan ye ku di dil û mêjiyê jina de mabû, bi navê parastinê ev jin xwe îfade kir. Yanî parastin weke îfadeya xwe ya esas girt. Weke li şûna nan û av çawa mirovek tî dibe, birçî dimîne, Yanî birçîbûna xwe dibîne ema YPJ û tevahî jin fam kirin û di zanista wê de bûn ku tî ne, birçî ne, ew jî yê ku wan têr bike, yê ku wan av bide jî yek jê hêza parastin bû, cewherê parastin bû, zanista parastinê bû. Di vê manê de di Rojavayê Kurdistanê tevî ev modêl weke modêlekî ku tevahî jinan bikaribe di bin siya parastinê de bigire dengê qêrînên jinên ku di dîrokê de heta roja me îro. Dibe ku gelek jinên ku di dîrokê de tevlî şeran bûn, pêşengî kirin, yê ku qehremantî kirin jî çêbûn. Ema modêla YPJ yanê him zanista parastinê ava kir, him jî pêşengiya wê pratîk kir. Hereketa tolhildanê ye. Hereketa ya ne teslîmiyet qebûl teslîmiyet qebûl qebûl nekirinê ye. Û ev di ne tenê ji bo Rojava ji ber ku YPJ rola xwe di di rizgarkirina Şengalê de jî leyîst, rola xwe di rizgarkirina hemû qadên ku niha îro azad in, rolekî pir sereke leyîstin. Mînakê vina di berxwedana Kobanê de pir bariz derket ortê, di berxwedana serdemê de li Efrînê derket ortê. Meriv dikare vêna bîne ziman. Di Di têkoşîna di berxwedana ger em serê kaniyê bînin ziman meriv dikare bina bêj û hem jî di hemlê rizgarkirinê de pirolekî sereke leyîstin navê wa hevala yanî bûne sembol bûne stêrkek di esmanê welatê me de yan jî di cîhana gelê me de. Wextê êrîşî me kirin em derneketin. Me got teban em ê li kêleka hevalê xwe biskinin YPK û YBC, em ê jê re xizmetê wan bikin. Em derneketin. Got metbex gerek e, em dibezîn metbexê nov milet, em dibezîn nov milet. Wextê cerre dihatin em derdiketin şare'a, me ban dikir, me digot zarokê xwe bigirin di hundira kin mila qeza bo netên, mila tişt nebin. Wextê dew çar ketîbe bi ser me de êriş kirin. Heval hat li qopiya xist, got mila xûr derkevin. Û milo pîrek di mala de bin. Me got no bi hocete em jê derkevin sîlehê bi dest xwe kin û em ê kelek peyê xwe biskinin, em ê wan re şer kin. Ê û metbexê jî heval em herû diçûn, me karê xwe dikir, me xwarin çêdikir, me digot milo hevalê me di muziya de milo birçî nemînin, milo em birçî bin, milo hevalê me têr bin, menî karibin berdewam kin. Di çapera de bîn, di şer de bîn, şerê me tu zanî giran bî, cerre jî dihatin, qeysfe jî dihatin û her tiştek dihat serê me. Elhemdullah me gî tehmil kir û me berdewam kir û me şerê xwe jî me bi ser xist û me şehîd jî dan û dîsa em şehîdît xwe ji bîr nakin, em her wextkê tînin bîra xwe. Serî me bi şehîdî me bilind e înşallah û em gi xidan şehîd in, em gi dayîk in. Tê şer çêdibî, îştibak çêdibî, me xeber bela dikir. Me ser telefîna xeber dido hev. Me digot ecele kin xwe metbexê gînin. Her komînek çend jin lê hazir bin werin metbexê. Me hevalid xwe birçî nehiştin di çepero de. Me got em ê bikin heta dawiya nixtak xwîn di canê me heye û em di ku de jî şehîd ketin xwîna me li şehîda ne sûrtir e. Em ji şara Dawiyê de li Şêx Meqsûdê ne û em ji Meqsûdê xwe bernadin û em li pişt YPG û YPJ'ê li bidarê de ne û em qurbanê wan bin. Em Şêx Meqsûdê xwe berna heta nixta xwîn di canê me de heye. Em Şêx Meqsûdê xwe nêlin û narin. Bijî ji berxwedana YPJ re û ji YPG re. Hem xwarina we ji YPG me re, ji YPJ re. Saeta wan giya xweş û em qurban wan bim û nixtê xwînê wana li goşiyê nare li erdê nemîne. Destpêka vî şerî de em li vir ne dixebitin û heyla em dixebitin. Me dest bi karê xwe dikir, hevalê komîn komîn dihatin me re yanî her roj komînek dihatin alîkarî me dikirin, me xwarina wê hevalinan re çêdikir. Sibê em dihatin qezîfe li kêlek me diketin, ser me re diçûn, kêlek me re diçûn ti carî me karê dest li ber karê xwe bernedida, me karê xwe bi serî dikir. Me hevalê xwe nedikirin tengê, me xwarina wana rojê sê wecbe xwarin, me digihişt wana. Komîna dihatin, kufte çêdikirin, şîşperek çêdikirin, şîvî giran dikirin. Çi lazim ba, çi şîva te xwestin me hew şîva dikir û pir cara cerre tune ba, mazot qayzaq tune ba, me arê îzinga dikir, me li ser arê îzinga me şîvê wana çêdikir. Elmuhim me ew elhasil me ti cara hevalê xwe vî xwarin û vî der çi bûş nedikirin, me mehrîm nedikirin her tiştikî de. Û em dihatin mal em kê bi qezîfe dihatin li war hasil pir tişt bû ez kerokê hem malê xwe kê rojekê her malê xwe hevalê min hatin cîranê min didatin gotê filan filan derê rwarê. Ez bi rê ketim ez kê herim qezîfe hatin qezîfe hatin ez li malê xwe qut bûm. Ez dew pênc ro ez li vê derê de mam. Min hinek cem hevalê xwe xew dikir, min hinek di vir de xew dikir, welo ne min tenê hevalê min jî hebîn. Me cem hev bernedida ti carî û çê ca bikira şev da jî şîvî giran ba dîsa me dest pê dikir, me xwarin çêdikir. Em dibên sêrî de serê malbatê şehîda sax be, şifayî ji birîndarê xwe re em dixwazin û em dibên dilê birîndaran û dilê şehîdan bi re rehet be, tol û întîqam jî hatine rakirin. Kela berxwedanê nekete dest dijmin, dijmin taybet bi kela berxwedanê şa jî nebû. Rast e me rihê herî biha û giran Me da, me temenekî mezin ji bo Kobanê da, taybet jina YPJ. Dema şer de hate kirin, we erê rast e me şer nekir. Em bêjin me şer kir ne rast bû. Lê me bi fikrî min ve me şer girantir kir. Me karê me cem me, me şîv dikir. Me cilê birîndarê xwe dişiştin. Me cilê şehîdê xwe dişiştin, eş dikirin, me li wê grûpî dikir, grûpa diçû şer, cil tune bûn, me cilê wan hazir dikirin. Pêlavê wan me dinimandin, rê din me dişiştin ew pêlavanan eşkî dikirine nigê xwe. Xebata ku me dikirî me birçî nedîştin di mewziyan de, me birîndarê xwe birçî nedîştin, me tixtorê xwe birçî nedîştin. Xebata ku nê me de dihate kirin bê şîv, bê nan nediman, me ji tunebûnê dikire hebûn. Em diketin malan xwarin tune bû, firne dest me çûbû. Me di malan de me ard dadanî, me xwarin dadanî, me pê xwe jiyan dikir. Pênc riyan nan ser me qut bû. Nan tune bû, kerebe tune, av tune, xwarin tune, zehmetî pir bû. Em bêjî zehmetî tune bû, pir bû. Bes rixmî ku ew ew zehmetê jî hebû bes pir xweş bû jî. Ji ber ku hevalo kêlî bi kêlî çete li ber hevalo diriviyan. Di şerê bajaran de jî pir şerekî giran dihate kirin. Ne binyata ma, ne mal diman, xerabet wê ji binî de ber ku top û teyareyên wan hebûn. Topên wan jî ku dihatin bi serkê xwazê tije dikirin, cerê xwazan davîtine hevalan. Lê bes heval moralî bû. Hevalê xort jî hevalê jin jî taybet hevala jin ti kes bîna hevala jin rolê xwe nelîstin. Perça ku me canê xwe dayê, rastî jî em wê perçê herî pîroz diyarî vî gelî dikin û taybet diyarî serokatî û şehîda jî dikin û YPJ'ê dikin. Ez wekî hevalekî gazî ez dixwazim bêjim rast e min perçak canê xwe hunda kir. Ez bûm wekî hevalekî gazî ema nayê mana wekî jinekî ku ez gava xwe jî paş dibavêjim. Êdî tiştekî nefikirim, azadiya jin dinefikirim. Ez vî tiştê qet nabêjim. Wekî şervanekê YPJ'ê gaziyek şer soza xwe ya hebûnê, ya azadiyê, ya tekoşînê ez nû dikim ku bila çi dibe bila bibe, çi parçeyê canê me çû bijî bila biçe. Ema ku em dev ji tekoşîna xwe berdin ev tiştaya qet nayê jiyankirin. Em wekî endamê YPJ'ê em ti carî dev ji doza xwe bernadin û soza ku me dayî hevalên şehîd, Hevalê ku me baran jiyan kiriye, em wê sozê cardî nû dikin, dubare dikin. Taybet ez jî wekî hevalê Gazî rast e dijmin dixwest bi êrîşê xwe me bin bixe, jinê tune bike. Ama min cardî xwe îsbat kir ku ez heme, hebûna min heye. Yanî ez carek dî ser nîgê xwe bisekinim ji bo ku ez bikaribim cardî tola hevalê xwe şehîd rakim, doza ku ji me hatî xwestin em wê dozê berdewam bikin. Wekî jin taybet ez, ez pir xwe hêz dibînim. Ez pir xwe moral jî dibînim. Dijmin nikarin ne moralê min bixe ne hêza min bixe. Ji ber hêza min ne dîwareke ku hilweşe. Hêza min fikrê û felsefa ya ku serokatî dayî me. Ez jî wekî keçekî vî gelî, gelê me yê hêja û birûmet, gelê me yê ku her tişt feda kirin ji bo vê hereketê û ji bo azadiya xwe, Ez soz didim wî gelî ku ez tekoşîna xwe berdewam bikim wekî milîtanekî vê hereketê û ez ti carî gava xwe paş dinavêjim û baweriya ku gelê me dayî min ez ê gorî wê baweriyê bim heya ku nefesa dawî jî hebe ez ti carî nahêlim ku ev bawerî bê şikenandin û ez ji gelê xwe re jî dibêjim yanî serkeftina herî mezin rûmeta me ye. Ji bona wê jî ez dibêjim ji bo hemû gelê me ez serkeftinê dixwazim û ji bo hemû malbatê me şehîda em sersaxiyê dixwazin û em dibêjin carek din şopdarê wan hevalên şehîd bin û em ê soza xwe car dî nû bikin beramberî hevalên şehîd. Dibe ku me ji laşê xwe dabe, dibe ku em birîndar bin di navê şoreşê de. Lê yanî wek YPJ, wek erk û misyona me piştî birîndarî em çawa me em berê fedayî gelê xwe bûn me şer kir, em piştî vê çawa em dîsa ku bibin fedayî gelê xwe û em hîn jî em wê ewê de wê erkê de ne ku em fedayî gelê xwe ne û em niha jî yanî çi erk û çi misyon bikeve ser milê me em ji wê re amade ne. Ez şanaz û serbilind im ku min ev xelat ji wê şoreşê girtiye û ez her tim amade me ku bibim şopdarê vê dozê û bibim şopdarê vê şoreşê û bibim parêzvanê jin. Xebata xwe ji YPJ'ê digirim. Ez jî tev wan dibim, ew jî ji min bi qewet dibin. Ez jî tev li wan dibim. Demê wextê YPJ'ê ava bû ez gelekî kêfxweş bûm. Ez pir kêfxweş bûm. Hem Ji milekî di keçika min tê de bû avakirina wê ne. Him ji milekî YPJ hat avakirin qeweta eskerî mezin bû. Jinê cihê xwe baş tê digirt, qirarê xwe girt, her tiştê xwe cûdaya xwe çêkir. Asasê xwe bingehê xwe danî jinê. Bê bersiv nemînin. Welehî ez wek dayika Jînda û Dîlber. Ez tu carî çavê min inşallah nayê şikenandin heta roja ez bimirim. El dû qeweta xwe bim. Û ez soz jî didim hetanî ku damarê min biçuxile ez ê li dû şopa şehîda bim. Ez çime serê kaniyê keçka. Ji bo çûn diçin? Em diçin ji bo yepeka xwe YPJ pişta wa bên. Dibêjin serê kaniyê daa derxistine vala bûa vala nebû miletê me em jî çi piştgiriya miletê xwe dikirin. Tiştê ji me were yanî em bi YPJ'ê re ne bi YPK xwe re ne Kurd û Ereb û em hemû pev re ne biratiya gel a. Tiştê ji me were em ê kirin bi me dayîka me bê yanî yanî Erdogan dê baz hatin ew ê bi milet baz em baz nade bi dayîka me bê me gihîne serkeftina xwe. Dayîka me bê me gihîne serkeftina xwe. Bijî YPK bijî YPJ em kesî ji xwe re nakine pişt em bi miletê xwe re ne em bi YPK xwe bi YPJ xwe. Bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Di dema hemla li serê kaniyê de bû, dîsa di Girê Spî de bû, di Holê de bû, Şedanê de bû. Di hemû ceha de va dayîka cihê xwe girt, pêşniyara dayîka bû ku herin pişta zarokê xwe bigirin û xwe bikine mertalê zindî li pêşiya zarokê xwe. Yanî me digot bila fîşeka werê li zarokê me bikeve, li singa me bikeve. Ema rêxistinê qebûl nekir. Yanî me piştgirtiya zarokê xwe girt. Keç û xortê me di wê dê de piştrast bûn. Wexta digotin dayîkî weke we îro piştgirtiya me dikin, him civakê de him çûna cebhê de moralekî herî xurt ji va dayîka hate girtin. Dema ku YPJ an YPG di çeperê şer de bê ku bizanibe hêzeke civakî pişta wê di wê civakê de diparêzê piştrast şer dike û pêş de diçe. Çi ji me were xwestin em hazir in. Ji ber zarokê me ne em mecbûr in qewetê xwe ya eskerî xurt bikin. Em mecbûr in pişta zarokê xwe xurt bikin. Yanî çi bê em hazir in ber we û em hêviya serkeftinê dikin û qeraratê muhim di vê konferansa helê de derkevin. Bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin.